çanda adeptekar û maddî. Gordon Marshall çandê mîna çanda adeptekar û çanda maddî kiriye du beş û gotiye ku ev her du curê çand bi hev re tekildar in û di tekiliyê de ne. Li gor nêrîna Marshall, têgeha çanda adeptekar bi piranî li der û dora mirovnasiya çandî a Amerîkayê tê bikaranîn û ji bo qada ramanê, ango ji bawerî, nirx û kevneşopiyan re tê gotin. Li hemberî çanda adeptekar jî çanda maddî cihê digire ku ew jî tiştên mîna avahî, makîne, erebe, malên dêrzwerî û hêvîdînin. Di çanda adeptekar de civakîbûniya endamên civakê û fêrkirina çanda civakî bi asta têgihînê re, ango bi raman, bawerî, nirx, kevneşopî, irf û adetan re bi piştgiriya çanda maddî pêk tê.